Dem baş temaşevanên hêja û birêz, em ê nûça ji we re pêşkêş bikin, fermo destpêkê de ser nûça. Topbarankirin li ser bajarokê Til Marûf berdewam e. Nêzîkî 2000 kes li ber dergê Sêmalka kom bûne. Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê wê biciva ji bo hilbijartina serokekî nuh ji hevpeymanê re. Şer û pevçûn di navbera grûpên radîkal û opozisyonê li bakurê Sûriyê çêbûn. Karwanek alîkariyên hewarçûnê ji Elmanya gihiştin Helebê. Dubare silav. Li gor nûçegihanê ARK'ê ku îro careke din bajarokê Til Marûf yê dikeve başûrî rojhilatî bajarê Qamişlo hat topbarankirin ji aliyê grûpên radîkal yên li wê deverê. Di encam de ziyaneke madî mezin giha avahiyên deverê û piraniya xelkên bajêr neçar bûn ku birevin gundên derdorê. Hêjayê gotinê ya ev e bêhtirî çar roj in devera Til Marûf tê topbarankirin û şer û pevçûn li wê deverê berdewam in di navbera grûpên radîkal û hêzên rejîmê û YPG'ê. Û xelkê wê deverê niha di rewşek ne mirovahî de dijîn û gelek xizmetguzarî li ser wê deverê hatine birîn. Belê temeşevan hêja li ser vê mijarê niha Nûreddîn Xaşo ji Til Marûf me re ser hêla telefonê dem baş kak Nûreddîn. Dem baş dem baş spas ji we re ji bo tewsiya we yê elamî ji bo bajarê Kurda bajarê Til Marûf Belê spas ji we re. Belê niha bajarê Til Marûf careke dî dê tê topbarankirin ji aliyê van grûpa ve başa çi agahî li cem te hene çi me re bêjî? Îro saet 10 çar qezîfeyê metfeîyê avêtin dîsa bajarê Tilmarûf li hêla malna ket û miletê Tilmarûf îro dîsa derket ji gund û gelek ajê malê xwe bar kir û qewetek hebû tayfekê derket îro nêzîkî bajarê Tilhemîs bûye. Ser wê qewetê ew şerê di navbeyna xwe de di dem wiha ve ev metfeî tên li gund û miletê mal îro timam tirsaye û dîsa derket ji malê xwe û timam hatin ser mila Qamişlo de û yanî em jî nema tiştekî fêm dikin ji wan êkî. Belê. Yanî ka ev Zehanekê yanî ev metfeîyê ta dijne me û ser vê qeweta ha ve tê me. Yanî ti qewet gund de nemaye ku bavêjne me. Gelekî feqîr e, karê xwe dike û yanî gelekî zehmetî standiye. Belê ûn bi nerîna we ûn dibê çi hiştiye ku bajarê Til Marûf bikeve ber çav? Bûye cihek şer û pevçûna ji gelek aliya ve. Ûn dibê sedem çi ye bi nerîna we? Nerîna me ku ev hêzê hanekê ev ev zêdeyî sal û nîvekê ketine bajarê Til Hemîs de. Û rejîm jî carna wê bavê jêwanî kêl hewî dorê wa dikevî. Yanî em dibînin ku destên tê hene, destê rejîmê jî tê heye û heta dest nedî jî tê hene ku ev qezîfê hata vê ji nema. Yanî dixwazin gundê Kurda vala bikin. Yanî wek bajarê Til Marûf, Mezlûma, gelek gundê Emrî jî ew hêzê ha, ew komî ha jî gelek mal timam derxistin ji gund û gundê Xirab Esker gelek vala kirin. Yanî dixwazin Kurda ku malê wan hûbet bikin û Belê, ev şerê hanî hejmara heta niha hejmara em malên tiştekî jê Kurdî fêm nakin. hejmara malên Kurdî niha di Til Marûf de çend e li gor te tu zanî? Dora 450 500 malî ye û Belê. dor 5000 6000 însan tê de bû. Ê niha dor 50 malî tê de maye. Yanî ew jî zarok û pîrek derxistine zilam mane. Bêhtir berê xwe dane ku va malbata? Bêhtir ber bi ku dê ve çûne? Ev malbatê ku niha ji gund derketî, bêhtir berê xwe bi ku derê vekirine? Qamişlo, gundê derdora Til Marûf. Berê xwe dane Qamişlo, gundê dordora Til Marûf aliyê Qamişlo de hatin, gelek jê çûn ser Tirbespiyê de, gundê aliyê Dêrikê wa de. Ê ca em îro em sualekê ji xeyrê xwe dikin, ji vê qeweta hanekê. Yanî qeweta YPG'ê heta niha ne di îlamê xwe de û ne dibê em parastinê dikin. Heta niha tesrîh ji wan derneketiye ev qezîfê hat ji ku têne me. Belê yanî niha YPG jî di Til Marûf de ye. Baş e. YPG qeweta xwe qeweta xwe de bi pêş de nêzîkî bajarokê Tehmîs. Yanî li gor ûn dibînin YPG hember kî qeweta xwe kiriye Til Marûf. Yanî niha li gor ûn dibînin li gor tê dîtin ji ji gundê Til Marûf. Li hember kî şer dike YPG? Hemberî bi dibêjin dewlet Şam û Iraq ev diê ku nav xwe kirine DAIŞ. Ev şerê wa dikin û ev hinek ji va ê Ceyşul Wetenî jî ew jî şer dikin û dibê rejîm jî qeweta xwe kişandiye wê dî ew jî şerê wan dikin ev re. Belê. Û niha rewş li wê der li wir çawa ye rewş niha di va saeta de? Niha niha va saeta de sekiniye. Belê. Ti ti kes hatiye kuştin, ti ji bilî ziyanê madî gihiştin xaniya we. Tiştek birîndar kes heye? Madî kuştin çênebûye bes madî xisar gelek li milet bûye. Belê gelek spas Nûreddîn Xaşû ji bajarê ji gundê Til Marûf me re bû ser hêla telfonê dem baş. Îro dergehê Sêmalka yê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê bi şêweyekî fermî hat vekirin. Li gor nûçegihanê ARKê li devera Sêmalka ku niha nêzîkî 4000 kes li wê deverê kom bûna ji bo derbasî Başûrê Kurdistanê bibin û li gor zanyariyan ku ew kes navê xwe tomar dikin ji bo derbasbûna dargeh. Bace ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ji wan tê standin. Em ê zanyariyên bêhtir li ser vê mijarê bizanin bi riya nûçegihanê me Cemîl Osê ji li devera Sêmalka. Dem baş Cemîl. Cemîl dem baş. Belê Cemîl heger dengê min tê te ez pirsa xwe ji te bikim. Li gor nûçeyên hat ber distê me derge niha hatiye vekirin. Baş e tevgera Kurda ew em bêjin kesê li wê derê rawestayî hereka wan ha çawa ye? Derbas bûne kes ji wa kes derbas nebûye? Belê min pirsyara te hes nekir ku heger niha gelê. Belê Cemîl li gor nûçeyê me derge hatiye vekirin. Baş e kes derbas bûye aliyê Başûrê Kurdistanê? Belê niha dem hejmêr saet sê esrê piştî nîvro vebûye û heta niha alem derbas dibe û peleme diçin û tên, du peleme niha dişixulin. Taban hejmara milet gelek a. Li wa dikişênin ji saet sê ve heta niha her du peleme. Cemîl hejmara wa çiqas heye li gor te? Xwedê li gor hejmara wan e gelek gelek hejmara yanî şolê hezara ye li aliyê wî alî aliyê Rojavayê Kurdistanê ne. Û niha ev hezarêt behsa we dike derbasî başûr bûna? Belê derbas dibin bes bi qafîla yan bi qeta derbas dibin. Her carekê ew peleme diçê barê xwe bar dike û derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Yanî li gor zanyariyên te ev derge ji bo kî hatiye vekirin? Ji bo hemû xelkê Rojava yan hinek taybet? Belê tên zanîn û beriya ev fetrek dirêj e û aliyên Rojavayê Kurdistanê ev sînor hatibû girtin. Lê piştî hevdîtina li Hewlêra di do çêbû ev sînor berê nehatiye girtin ji aliyê nexweşa ve yan kesê ku dixwaze mualeca xwe bike ji berê ve nehatiye girtin. Lê belê îro ji temayê milet re vekiriye hemû milet derbas dibe. Belê yanî tenê îro yan hate vekirin li gor biryarê di civîna de hatî standin. Belê li gor biryara hatî standin gerek ne wê girtin wê derbas bibin alem hemû derbas bibê û li gor hevdîtinê men bi vê xera sînorî re elaqata in wê sînor vekirî bê heta duwazdehê şev û wê alem tev derbas bibê. Belê û niha ew karmendê her du encûmena li wê derê karê xwe bi şêweyek fermî li mekatibê xwe dirabin. Ew aliyê encûmenê ku her du aliyê başûr Rojavayê Kurdistanê bi rastî em derbasî wî alî nebûne û me qej wan nedîtiye. Tenê alemê ji wir tênin mesafetek dirêj tênine ber avê Belê. û wan derbasî başûrê Kurdistanê dikin. Ji ber mekatib ew nivîsgehên her du encûmana gelek rê dûrî wa ye. Xelkê ji wir tênine vir bi seyara û li vê dil pelema siwar dikin û derbasî başûrê Kurdistanê dikin. Belê yanî li gor niha tiştê tu dibînê derge bi şêweyek fermî hat vekirin. Belê, bi fermî hatiye vekirin û alem hemû derbas dibe, kesê nexweş û kesê ne nexweş, çi kesê ku bixwazî derbasî Başûrê Kurdistanê bibe, wa derbas dikin. Heger ji Rojavayê Kurdistanê derbas bibe, li vê dê derbasî herêmê dibe. Belê gelek spas Cemîl tu bi me re bûyî peyamnêrê ark ji devera Sêmalka. Yek ji çalakvanan û rewşenbîrên Kurd ku rojeva Kurdî dişopînin bi nivîsandinên xwe Mehmûd Biro ku di van rojên borî de sê gotarên giring weşandin li ser kêş û çareseriya Rojavayê Kurdistanê. Yek ji wan gotaran bi navnîşana Ez ne reşbîn im û ne geşbîn im lê bi hêvî me. Ya din dergê Sêmalka, ya siyemîn destpêşxeriya Serok Barzanî ji bo her du encûmenên Rojavayê Kurdistanê. Em îro li ser van mijara gengeşe bikin û bîr û boçûnên nivîsan vên van nivîseran nas bikin. Û niha jî li ser hêla telefonê nivîskar û rewşenbîr Mehmûd Birro bi me rê ser hêla telefonê. Belê kak Mehmûd dem baş. Kak Mehmûd heger dengê me tê te dem baş. Belê di vê dema dawî de te rojeva kurdî te li ser nivîs û tu rawestayî li ser. Baş e di yekê ji wa de tu dibêjê ez ne reşbîn im û ne geşbîn im lê ez bi hêvî me. Tu karî hinekî vê yekê ji me re şîrove bikî? Belê kak Mehmûd, heger hin problem hebin ez car dî ji te re dubare dikim. Di gotareke xwe de te nivîsandiye ku tu ne reşbîn î û ne geşbîn î, lê tu bi hêvî yî. Baş e, hêviya te çi ye? Dikarî hêviya xwe ji me re bidê xuyakirin? Belê xwişka Ebda, gelek spas dikim ku ev derfet da me. Helbeta Wek tu bê sedema serekî nivîsandina vê gotarê re ew bû ku heftiyek pêştirî nivîsandina wê em li gel bavê serokwezîrê vî welatê ku em lê Norwêj rûniştin hinekî li ser jiyana Nelson Mandela axivt û tehde û ku tiştê li miletê wî hatibû û şepirzeyiya miletê wî û berxwedana wî li binê zindanê wana. Gotinek Nelson Mandela ji me re got ne geşbîn im ne reşbîn im lê bêumêd nabim. Umêda xwe divê mero qut nekê. Ew bû balkêş ji min re ku ev tiştê hana li ser rewşa kurdayî siyasî û aborî û civakî hemûyî diguncê. Hetanî min ew gotara ha nivîst û helbet girêdayî bû bi wa danûstandinê ku li Hewlêrê di navbera her du encûmenê menî kurdî de çêbûn. Me şîroveya wê û naveroka wê û tiştê ku bîr û behweriyê xwe me tê de anîne ziman. Baş e, hêviya te çi bû ji va her du encûmena? Belê, hêviya min ew bû ku timî wek siyasiyekî, wek însanekî kurd, wek behwermendekî, hêviya min ew bû ku rêk bikevin vê carê rêkeftinek rastî bê. Ne wek wa rêkeftinê berê ku çêbûna li ser kaxeza rêk dikevin û têne Qamişlo, roj bi roj wirde wirda nakokî têne holê û cardî wek dibê bi zîq û pêsîrê hev dikevin, yek dibê him û yê dî dibê gum. Hêviya min ew bû bi rastî û ev hêviya hana di behweriya min de wek ku çawa şêwirmendê dinyayê hemû jî li ser muttefiq in divê mero qut nekê heger îro nebê sibe heger sibe nebê disibe hêviya min ew bû ku encamekî baştir, encamekî serkeftîtir, encamekî rêk û pêktir û çareseriyek bi şêwazekî modernîzm, bi şêwazekî rêkeftinek demokrasî rasteqîne di nava wa de çêbibe. Rêzgirtin li hevdu û bahwerkirdin bi hevdu û bi hêza hevdu, ew hêviya min bû bi rastî. Belê, di gotareke ya bi navê Destpêşxeriya Aştî di navbera her du encûmena de, te tê de behs kiriye ku Hewlêr deriyê xwe ji hemû birayê xwe yê Rojavayê Kurdistanê re vekir. Baş e, ev yek jî tu ew jî yek ji hêviyê te tu dibînê, tu vê yekê çawa ji me re dibêjî? Ew wek dibê pêngava pêxemberê aştiyê ku me bi nav kiriye wek gotara xwe Serok Berzanî ku çawa bavê wî rehma Xwedê lê bê şehîdê mezinî Kurd û Kurdistanê timî gotinek bi kar tanî digot, Lêborîn pileya herî mezin e ji quwetê û tolhildan û heyfhilanîn û hiqd û buxuz jî pileya herî kêm e û yê ku yek di pey xwe ve hişt Helbet nemiriye. Me didît ew kesayetî wirde wirde ew encam û xisletê hana li ba Serok Berzanî û Mesûd diyar dibe. Wek daminekî aştiyê di Rojhilata Navîn de, wek daminekî biratiyê, wek rêberekî, wek şivanekî karwanekî mezin dûr û dirêj ji miletê Kurd û ne tenê li nav Kurda li ser asta Rojhilata Navîn û Iraqê ku karibe va tişta bi hostayiya xwe, bi hikmeta xwe çareseriya jêrdeynê di nava birayê xwe yê Kurd de ku di wî aliyê sînorê ku hatine avakirin di nava vî miletê û ji hevdu qetandine. Ew hêviya min ew bû. Me di wê nivîsandinê de jî wek ku hate diyarkirin me hin merc û zînet danîbûn ji bo xatirê ku serkeftin tê de were. Eger derfet hebe ez wa merc û zîneta bêjim da miletê Kurd jî guhdar bike ka Kurdê we, hevalê we, hevalbendê we, Kurdperwerê we çi dibêjin, siyasetmedarê we çi dibêjin. Eger derfet hebe ez bêjim. Belê fermo. Yek ji wana me gotibû behweriya giştî bi hêza cemaetê û dûrbûn ji takrewiya hizbîtî divê di nav diyalogê de hebe. Di do, yek jê ew prensîpê lihevbeşkirina pêncih bi pêncihî ku ez di şexsê xwe dibînim ne prensîpekî demokrasiyane sedsed bû. Rast e demokrasiyane rêkeftin tewafiq bû lê hêz û refê dî jî derveyî wan hebûn ku karîbûn hemû ji keda wa mehrûm nekin beşdarî xizmeta miletê xwe bikin. Kîja hêz dibê, komelek bê, saziyek bê, grûpeke parêzvana bê, grûpeke endazyara bê, amade ne xizmeta gelê xwe bikin, divê jê mehrûm nebin, derbasî wê peymanê bibin. Sê, yek jê ku sîxetek hişkere û zelal û xuyayî li ser rêk bikevin helwesta wa ji rejîma Sûrî ku îro dagîrker e ji xaka Kurdistanê re ji miletê Kurd re. Ev jî divê bi zelalî were meydanê da ku di pêşerojê de nebe nakokî û milmilanî û ezezî di nava wa de ew wê dibêje û êdî vê dibêje. Çar, Rixbetek yan jî xwestekek timamî sedsed di nava diyalogvana de ew ê ku diyalogê bi hevdû re dikin ku her tiştekî bigihine divê cihê rîzamendiya hemûa bê, ne cihê rîzamendiya terefekî bê yan jî kê partiyekê bê yan jî encûmenekê bê. Li nuqta dawî jî ku ke hemû sedsed bahwermend bin di vê nuqtê ku mifta serekî ya dergehê serekî bo li pişt wîna alav û qeyran û ezme û milmilanî û nakokî hene, ew di destê wa de ye ku pêk bênin. Diyalog mifta serekî ye ji bo çareseriya wa tişta bi hûrayî û dakevine nav tefasîlê wêne hemû tiştî ber bi çav bibin, bi hevdû re alîkar bin da ku vegerihane Qamişlo tiştên û newne nav wana, ne bê me ev got te negot yan jî ev jî heye çima hûn tiqat nakin. Belê. Belê, te ji aliyekî dî ji vê gotarê te vekirina dergê Sêmalka bi çûna Cinêfê bi wek em bêjin şandek serbixwe te peve girêdabû. Yanî tu li gor tu dibêjî û tiştek beramber tiştekî yan tu çawa vê kê şirove dikî? Belê ew mesela Sêmalka û Cinêfa dua û azadiya girtiyên siyasî wek sê xal, sê xalê serekî ji gotara dawî, ewna min her sê bi hev dû ve girê dan. Çawa? Yek ji wan e û dergehê Sêmalka bi biryarek siyasî hatiye girtin ji aliyê Rojavayê Kurdistanê, pêwist e biryarek siyasî vebê. Eger ne biryarek siyasî bê, biryarek herêmî ye, di nava hêza desthilatdar de ye. Di mesela prensîpê fi'l û redfi'l di navbera her du aliya de ev dergeh hate girtin. Eger dibêjin nehatiye girtin jî sedsed perîşek danîne, girtiye yanî di warê rasteqîne de. Ew yek ya du e, Cinêfa duê ku ino xalek ji yê rêkeftinê bû ku pêk ve bi wefdekî hevbeş herine Cinêfa duê, ji bo wê jî min bi vê ve girê da. Eger muarada Sûrî, opozisyona Sûrî, rikbera Sûrî bi yek wefdî, bi yek şandê herê ew jî wê yek bin. Wek şert danîbûn. Eger bi yek rewşê, bi yek çandê neçê bi yek şandê, ew jî wê çaxê wê bine dido û di baweriya min de min di wir de zelal jî kiribû ku ya ku herî bêhtir werê pêkanîn mumkin e a di dua bê. Belê kak Mehmûd. Nuqta girtiyê siyasî, girtiyê siyasî jî hevala Edla, ino girtiyê siyasî divê werine berdan azadkirin di hundirê gengeşa diyalogê de, Di nefsa roja de tesrîh derketin ku girtiyê siyasî li ba me nînin hemû ê cînaî ne. Wata ev jî tifaqek li ser nebû. Bo çi hate tewqî'kirin di nava we de û bo çi hate tesrîhkirin bi şêwazekî pêçanewe û va jî meselê. Ev wek divê min her sê xal bi hevdû ve girêdan, zaten Cinêv jî, Cinêv mehzela herî mezin e yanî şikestina Belê te te ev her sê mijar ev her sê mijarê ku berî demekê her du encûmena li ser guftogo dikirin li Hewlêrê Te her sê mijar kirin ji mijarê duwemîn. Baş e ew mijarê serete bi nerîna te çi ne? Yanî ew mijarê ku heqî li ser hatibane guftugo kirin. Balkêş e pirsa te. Mijarê sereke ew bû ku lê li gengeşa bi kûrayî biribane çûbane nav hûrayiya meselê yek ji wan ê serekî ku wê çawa vê herêma xwe ji dijmin û neyara ji rihdirêjê bi gemar yê wek Nesra û Daîş biparêzin. Bi riya avakirina hêzeke leşkerî niştîmanî yekgirtî, pêwist bû ew hêza leşkerî merc û zînetê wê ev bin her kesekî xwe qurban bibînê bo xak û niştîmanê xwe amade bê tevlî vê hêzê bibê û rêberayetiyek hevbeş, birayane bi bi sîqet werê avakirin ev bûye herî giring. Nuqta di dua çawa wê vê herêmê bi rêve bibin, çi dixwazin ji vî miletê re, bi çi sîxetê? Gelo îdareyek zatî, federalî, hikmekî zatî, evana yê herî giring bûn ku karîbûn aloziya di pêşerojê de di nava Kurda de kêm bikin. Lê mixabin Cinêfa di do, serçava Cinêfa di do mehzela herî mezin e. Ka Cinêfa yekê çi pêk aniya? Şertê serekî Cinêfa yekê nehatine pêkanîn, lê dewletê dinyayê û di nav wan de jî hêzê alîgirê wan a, tozê dixine nav çavê miletê Kurd de ji bo ku gêj bibin nema zanibin çi li pêşiya wan heye. Cinêfa yekê pêk nehat, Cinêfa dua wê çi pêk bênê? Em dikarin vêna wek hikmekî li ser deynin. Hemû jî kê bi piraniya xwe dikeve xizmeta rejîmê diktator de. Belê kak Mehmûd, niha Alafê wê nehatiye diyarkirin ka şikestina nîzam tê de heye an na. Fermo. Belê heger em werin ser Rojavayê Kurdistanê mijara giringî te niha te behsa wê dikê, te di gotara xwe de jî nivîsandiya deverê kurdî bêne rêvebirin. Baş e wa niha alîk ji tevgera kurdî deverê kurdî birêve dibê. Baş e yanî bi nerîna te tu dibê li ser vê yekê guftûgokirin di navbera her du encûmena de nehatiye kirin. Yanî heta reşbîna ew em bêjin miswedda vê rêvebiriyê jî ji aliyê her du encûmena hatibû guftûgokirin. Tiştekî gelek rast e, tiştekî gelek durust e yanî pêşniyar hatiye kirin ji aliyekî ser alavê rêvebiriya herêma me û parastina wê. Lê tiştê mixabin, tiştê ku daxa mezin e rêkeftin li ser nebûye. Adla Xan, rêkeftin li ser nebûye ka em ê bi çi rengî bi rê ve bibin. Tenê şêwazek heye, ew şêwazê ku îro bi rê ve diçê li ser erdê, tenê ew meqbûl hatiye kirin. Dervey wêna nayê meqbûlkirin. Beşdariya xelkê nayê meqbûlkirin. Belê dergeh vekiriye lê ka ber xelk derbasî nabibe, alozî çêdibin. Yanî tu dibê biraya te Kak Mehmûd ew pirsgirêkên sereke di navbera her du encûmena de li ser rêvebiriya demî li dij deverê kurdî re biraya te çi ne? Pirsgirêkê sedemî girêdayî pirsgirêkê serekî girêdayî tiştine serekî ne yanî em karin vê bêjin. Ev nakokiyê ku hatine çêkirin di nava her du encûmena de. Ev yek. Ya duwa siyasetek takrewî ji aliyê Encûmena Rojavayê Kurdistanê de heye divê li ser xwe mikur bikin û ji wê siyasetê derkevin da ku her kesekî kurd wana bi singeke fereh istiqbal bike û singek birayana. Sisê. Tiştin hene di nava Encûmena Niştimanî de jî, yanî hin hêzin hene ku mero nizanê ne li azmên in ne li erdê ne. Yanî ne bi şêweyekî prensîpiyane rast kar û barê xwe dikin. Te fêm kir çawa? Ev mesele jî dibe nakokî ku rastî beramberî nerastiyê ti carî nagihê encamê rast. Rast e siyasetê de wek dibe her siyasetek têsek, antîtêsek, dijberek jêr heye lê sîntêsek, Lîberal xeta siyem jî jêr heye da ku rastiyê bidê diyarkirin. Îro mecal ji riya siyem re girtiye di nava Rojavayê Kurdistanê de. Kak Mehmûd, Kak Mehmûd, bi kurtî ji kerema te ez ê pirsa xwe yê dawî ji te bikim. Te hêviya xwe, nehêvîbûna xwe te daye xuyakirin di gotarekê ji wa de. Li ser mesela Cinêfê û çûna wê. Baş e nehêvîbûna te ji lidarxistina Cinêfê ye yan nehêvîbûna te ji Kurda bi xwe ye? Lidaranîna Cinêfê û nedaranîna wê ne bi destê feqîr û hejarê Kurda ye. Belem vêna baş zanibin. Yanî hêzê navdewletî vê meselê, vê proseyê ji banî bi rê ve dibin û em alav û beydeqê di destê wa de ku em ji wan re temsîl dikin. Wê werê pêkanîn, kêm dirêj, dereng ma dereng ma awa bihîst berî demekê derengbûnek ji dereng sedemek ji derengbûnê wê ew bû ku me'redeke saeta heye li Cinêfê ji bo wê jî Cihê wê guhestine cihkî dî ku bere li wir bê. Yanî îro roj ta me'reda saetê Swêsrîya ke welatkî Ewropî ye ji xwîna miletê Sûrî bihatir dîtin berê wa dane cihkî dî. Mana wê îhtîmamek rasteqîne sed nîne heger hebane dewletê dinyayê dikarîbûn ji mêj de vê mesela hana çareser bikin. Yanî dikarin îro çareser kin lê ew planê wa hene. Proşeyê wa hene, proşektekî internasyonal heye li pey dimeşin. Kak Mehmûd, Kak Mehmûd belê tê bi me re bê ser hêla telîfonê, ez ê niha herim aliyê nûçeya xwe, em ê careke din li aliyê te vegerin. Di hevdîtineke de gel rojnameya Nûdem, Emîndarê Giştî ya Partiya Ciwanên Niştîmanî ya Dad û Geşebêdanê, Perwîn Îbrahîm got Serokê Sûriyê Beşar Esed gelek kêfxweşiya xwe daye xuyakirin ji helwêsta Kurdan li deverên Kurdî. Ji ber Kurd aştiyane bûn û qet çek dijî dewleta Sûriyê ranekirine. Her wiha Perwîn da xuyakirin ku peywendiyên wê yê kesayetî bi hemû liqên ewlehiyê û wezîrên hindirê hindirê Sûriyê heye. Û amadebûna xwe da xuyakirin bi her aliyekî ku berjewendiya Kurdan tê de hebê. Ji aliyekî din ve Perwîn serkirdeyên partiyên Kurdî rexne kirin bi derketina wan ji Rojavayê Kurdistanê û hiştina ciwanên Kurdan di zindanên rejîmê de. Ji aliyekî din ve Perwîn Îbrahîm got, Tu carî Kurd ji welatê Sûriyê nayên parçekirin ku ji aliyê kê ve ev daxwaz bê kirin. Li Navenda Çand û Hunerê li bajarê Hisiça pêşengehek hevbeş bi beşdariya heft şêwekarên bajêr birêve çû. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de. Li Navenda Çand û Hunerê li bajarê Hesekê pêşengehek hevbeş hate rêxistin bi beşdariya heft şêwekarên bajar. Ew bûn, Erfan Hemdê û Ehmed Ekko û Muwefeq Hesso û Ekrem Kurdî û Koloz Silêman û Dilxwaz û Aso. Ji wan şêwekarên beşdar bûn Koloz Silêman axivî ser berhemê xwe. Tableyên vê rengê reş û spî ye bes min dît ino bes e ino bo gor mewduê min yanî gor mewduê lewhê yanî mewdu xuya ye sibaha zû nav viznadê tiştê min dît bê kêmayî dişibiya tiştê însana tiştê xelkê bi vê terîqa min dixwest bêjim ino çilo ev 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 mexlûqê han Heye tişkî heye dişibê dişibê me ro dişibê me yanî heger kes aciz nebe yanî dişibê me ye. Ev cara yekemîn e pêşingeha hevbeş tê rêxistin tev go berhemên hatin pêşkêşkirin yên kevn bûn. Wek tê xuyakirin car bi car rengê partîzanî ji pêşingeha nehate derxistin lê stran û sazên kurdî bi geştî hate guhdarkirin. Şêwekar û rojnamevan Ekrem Bekir axivî ser pêşingehê. Xwedê întîbaa min kêfxweş im şekil am vê vê gava hanê gelkî baş e û hunermendê me bi şekil am Yanî gelek esalîb in. Esalîbê wan gişa xweş in û gişî muebir in û gavek baş e û nih jî rastî hîna kêmayên me hene şekil am yanî wê telafî bibin him bi him înşallah wê telafî bibin. Û şêwekar Mihemed Elî Mamo nerînê xwe diyar kir. Ez spasiya hemû nermendên ku di vê şêwekarê de kar kirine û karê wan gelkî baş e û gavek li pêş e. Em dixwazin tim karê wilo çêbibin ji bo ku fenanê me ê Kurd bişarikînin di maerdê wilo de. Hin ji şêwekara navê xwe yî fêrmî diyar nekirin, di lesteya navên beşdariya pêşingehê û hin dîtir nexwestin wêneyê wan li ser alavên ragihandinê derkevin di hevdîtina. Lewra wan şêwekara ji me re daxuyanî kirin tirsa wan heye ku rejîma Sûriyê berdiwan ji kar wek karker û mamûrên dewletê. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê. Li gor jêdera Sûriya mafê mirovan ku îro şer û pevçûn li deverên cuda li Sûriyê berdewam bûn ku li parêzgeha Der'a şer û pevçûn di navbera hêzên opozisyonê û rejîma Esed li nêzîkî xestexaneya niştîmanî li bajarê Casim derketin di encam de kuştî û birîndar ketin û li parêzgeha Helebê şer û pevçûn bi çekên sivik di navbera Artêşa Azad û rêxistina Daiş de careke din derketina Di encam de hêzên Artêşa Azad neçar bûn ku baregehên xwe berdin û paş de vegerin. Li parêzgeha Qunêtra rejîma Esed berdewam bû bi topbarankirina bajarokê Rifêd û gundên li derdorê li rojavayê Qunêtra, ji bilî derketina şer û pevçûna li hinek deverên din li Sûriyê. Li gor çalakvanên opozisyona Sûrî grûpên opozisyonê çend navçeyên li derdora bajarê Helebê ji bin kontrola DAIŞ'ê derxistina. Her wiha DAIŞ jî ji aliyê xwe ve dibêje eger opozisyon êrîşê xwe li dawî neke di wê şer li gel rejîma Sûriyê bê rawestandin. Şer û pevçûnên di navbera grûpên çekdarî yên opozisyona Sûriyê û grûpa Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, DAIŞ, ya girêdayî rêxistina El Qaîdê berfireh dibe û gehişte navçeyên li derdora Idlibê û Hesekê. DAIŞ jî dibêje eger opozisyonê êrîşên xwe bi dawî neke, ew dê şerê li gel rejîma Sûriyê rawestîne. Li gor çalakvanên opozisyona Sûriyê, grûpên opozisyonê çend navçeyên li derdora bajarê Helebê ji bin kontrola DAIŞ'ê derxistine û DAIŞ'ê jî çekdarên xwe ji parêzgehên din ber bi Helebê ve anîne. DAIŞ ku opozisyona Sûriyê û wek alîgerê rejîma Esed dide naskirin, şeva borî de di daxuyaniyeke de di muhleta 24 saetan da grûpên ku şerî wê dikin ji bo ku çend mercan pêk bîne. DAIŞ'ê ji grûpên opozisyonê xwestiye ku xalên xwe yên kontrolê ku ji bo rêgirtin li derbasbûna çekdarên wê hatine danîn bên rakirin û her wiha hemû girtiyên wê yên li cem grûpên opozisyonê jî bên berdan. Di daxuyaniyê de DAIŞ gotiye eger opozisyon van mercan qebûl neke, ew dê çekdarên xwe ji eniyên şer li dijî rejîmê li navçeyê Şêx Seîd û Nobil û Zehra û Kuêris û Neqarîn û Xantoman û El Tarîq li parêzgehên Helebê û Idlibê vekişe. Ji aliyê xwe ve Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê piştgirî da grûpên xwe yên çekdarî di şerê ku berî çend rojan li navçeyên Helebê di navbera wan û DAIŞ'ê de dest pê kiribû û piştre li çend parêzgehên din jî belav bibû. Koalîsyona Sûriyê di daxuyaniyê de got ku pêwîst e şervanên opozisyonê li dijî mîlîşyayên rejîmê û çekdarên El Qaîde şer bike û bergerî li şoreşê bike. Berî niha Artêşa Mucahidîn a ku vê dawiyê di navbera çend grûpên çekdarî yên opozisyonê de li Helebê hat damezrandin, şerê li dijî DAIŞ'ê ragihand û got ku ew dê şerê berdewam bike heta ku ew grûp xwe hilweşîne û çekdarên wê tevlî grûpên opozisyonê bibin yan jî dest ji çekên xwe berdin û ji Sûriyê derkevin. Artêşa Mucahidîn di daxuyaniya xwe de careke dî ji çekdaran xwest ku dest ji DAIŞ'ê berdin û tevlî grûpên opozisyona Sûriyê bibin. Alan Hebîb, Ark. Belê temeşevan hêja li ser va mijara û li ser va nûçeya jî niha me dîsa herin aliyê mêvanê xwe Kak Mehmûd Birro. Belê Kak Mehmûd. Dem baş car dî. Belê fermo. Belê wek niha me di rapora xwe de jî me dît şer û pevçûn careke dî derdikevin di navbera DAIŞ'ê û opozisyona Sûrî de û nerazîbûn li ser DAIŞ û karê wî ji gelek aliya ve tê kirin. Baş e hûn li gor wek siyasetmedar xwendina we ji vê yekê re çi ye? Belê niha li li Sûriyê bi giştî mesela di navbera DAIŞ û Nisra û opozisyonê û hetanî aliyê siyem jî rejîmê mesele maye şerê wek dibê mayîn û nemanê tunekirina hevdu her yek jî ku bihêlê desthilatdariya xwe bi çi rengî ava ke. Nisra û DAIŞ û wana û hevaldoşkê wana Dixwazin ku welatekî misilmantî di navbera vê mentiqê de ava kin. Misilmantî tiştî pîroz e lê ne bi riya we û bi vê helwesta ku ew dikin bi vê sinetê terorîstî. Em vê jî ji miletê xwe yê misilman re bidine diyarkirin. Ew wê dixwazin bi terorîstî karê xwe bi zebra quwetê bi sîlah fikr û ramanê xwe li ser xelkê biçespênin û ev tiştekî hela ye xelet e di serdema 2014 a 13 a de ev tişt nema tê qebûlkirin, milet îdi divê bi azadî karibê behwermend bê ji desthilatdariya xwe. Belê. Opozîs belê. Niha em dibînin gundê Til Marûf jî heger em werin ser deverê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ev çend roj in ji aliyê van grûpa ve tên topbarankirin. Baş e tu vê yekê çawa dixwînî? Çi giringiya devera Til Marûf heye? Yanî wek em bêjin armanca we ji vê yekê çi ye li gor te? Helbet devera ku DAIŞ û Nesra êrîşê bibine ser, di programa way siyasî de giringiya wê heye. Til Marûf cihekî olî bi quwet lê heye. Ewana dixwazin werin vê meziqê dagîr bikin û ji xwe re rûnin bikine baregehekî fermî olî ji xwe re. Ev armancek way serekî ye ji ber ku meselen bi tundrewî warê olî bi kar tênin di nava wê de. Lê şer û bombeyê ku ana îro ser Til Marûf de çêdibin wa encam diyar be ku bi hezara xelk derdikeve, baz didin ber bi Qamişlo û ber û dorê wê û qismek ji wa jî digihê Dêrikê û ber bi sînorê Kurdistanê diçin yanî milet diçe pirzet bê ka paristina wa ji kû dê wê were yanî gelo rejîmê Sûriyê wê wa biparêzê rejîmê Sûriyê wa naparêzê rejîmê Sûriyê tenê wê xwe biparêzê û helwest û bercewenda wê ji kû we wê xizmeta wir bike. Belê yanî niha wek va grûpa Em dibînin di vê dema dawî de hejmara wa û ketîbeyên wa, merakizê wa gelek pir bûne li deverê kurdî. Baş e yanî tevgera kurdî wê çara çawa wê karibe deverê xwe ji va kesa biparêzê? Helbet pirsek balkêş e û mîda miletê Kurd timamî heye ku çawaniya parastina wêna peyde bike û deynê ser masê da ku hêz û refê wê siyasî û partî û rêxistinê wêna li hevdû bikin û karibin biparêzin. Niha ji alîkî de xebata em bêjin YPK'ê beramberî va dijmina, va terorîsta, va ewa xebatek pîroz e beramberî Nusra û DAIŞ û wana. Ew însanê ku şehîd dikevin şehîdê me ne û em bejna xwe jî ji ber wan ditewênin. Lê tiştekî dî ji me tê xwestin divê em meselê zelal bikin, divê rê vebe ku çawa Kurd hemû bi yek distî, bi yek helwestê, bi yek biryara siyasî herine pêş da ku karibin vê herêmê biparêzin. YPK bi tena xwe tiştekî durist e, ew jî wê bi hewriyê di nava xwe de dibêjin dibê em bi tena xwe na divê milet werê, alîkar hebin lê xelk nayê, gunehbariyê dine ser etrafê dî. Etrafê dî jî ji wa tê xwestin zelal bikin. Mehdera hişkere bidine dest xelkê û bigihêne çapemeniyê, bigihêne ragihandinê, vaye em amade ne li meydanê, vaye hêza me û vaye em ê miletê xwe û gundê xwe û cîranê xwe biparêzin. Ev ya herî serekî ye, çawaniya wê di vir de ye û her du vê meselê, vê aloziyê, vê nakokiyê ji navê rakin ji holê û li ser vêna tifaq bikevin. Eger ser vêna tifaq nekevin wê ew şer û pevçûn berdewam bibin, zerermendê yekem û serekî wê Kurd bin. Belê ji ber niha em dibînin deverê kurdî em karin heger em bêjin ne bi temamî lê gelek kurd ji deverê xwe baz didin û warê xwe bi cih dihêlin. Baş e ev yek tu yanî tu bandora wê li ser pêşeroja kurda tu çawa dibînî? Bandoreke pir xirab e. Yanî bi çilê sala rejîma Be'es bi wê tundrewiya xwe, bi wê siyaseta xwe yê regezperest xwest demografiya Kurdistanê biguherê bi riya hîzama erebî de û ereb anîn û û dext li xelkê dikir û grûp grûpa ku ji mentiqê xwe ji herêmê xwe baz bin. Îro roj hesanî ji bo netifaqiya Kurd di hundirê Rojava de Kurdê me bi hesanî ref bi ref rêz bi rêz bi seda û bi hezaran baz dibin. Ev dikevê xizmeta pêkanîna wî proseyê şofînîstî kevneperistî Be'siya de. Ku milet herêma xwe berdê. Pêwist e milet herêma xwe bernedê. Pir caran tê gotin ê go dara xwê ne wekî yê dijmêrê rast e, zehmetiya we rast e, em dilê xwe xwînê li ser we digrîn hindurê welêt. Lê mixabin ji me jî tê xwestin em ya rast bêjin. Berdana erdê di xizmeta Be'siya de ye. Berdana erdê ne di xizmeta çarenûsa miletê Kurd de ye. Lê mişkile milet mecbûr dibê. Em vê jî tê digihin. Milet hinek ji birçîbûn baz didê, hinek ji te'dê baz didê, hinek nayêne parastin ji Nusra û DAIŞ bo wê baz didê, hinek ji ber hêzê dewletê baz didê. Kes nîne parastineke 100% ji vî miletî re bikê. Parastinek beşek heye, ciz'ek heye, ne timam e. Ew netimamî divê lê werê pirsîn. Divê bi damîr û ixlas lê werê pirsîn ka çima hêza me ne yek e. Belê kak Mehmûd em ê carek dî vegerine aliyê te. Belê tê mere bê ser hêla telefonê em ê carek dî werine aliyê te piştî vê navbirê. Her li ser vê mijarê Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê ragihand ku şer û pevçûnên dijwar di navbera Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ'ê, opozisyonê li gundewarên bajarê Helebê û Idlibê li bakurê Sûriyê derketin. Di encam de 36 kes hatine kuştin û Rêvebirê Rewangehê Ramî Ebdurehman da zanîn ku 26 ji wan endamên Dewleta Îslamî ne û dehê din ser bi lîwaên ku tevlî daiş bûyn berî demekê. Ebdurehman serbar kir ku bêhtir ji sed şervanên daiş êrîş bû, êsîr bûne bibûrin. Belê temeşevan hêja niha jî Baran Misko bi me rê ser hêla telîfonê ji Kobanê li ser vê derdora Helebê ku tê bombebarankirin û şer û pevçûnan. Baş e dem baş Baran. Niha derdora bajarê Helebê tê topbarankirin belê bi taybet Menbic û Cerablus. Çi agahî li cem te hene ser vê yekê? Dem baş te re xwişka hêja û ji temaşevanê ARKê re. Ji ber ê ji duho de li bajarê Mimicê şer di navbera Dewlel Îslamîye ê ku tê nasîn DAIŞ û Hereket Ehrar Şam û Lîwa Tewhîd ji duho ve şer di navbera wan de berdewam e li bajarê Mimicê. Û li Cerebûsê jî îro îro nîvro berî du saetan sê saetan berê di navbera Dewlel Îslamiyê û Eşaîrê Cerebûsê de çêbûbû. Eşaîr jî ji ber piştgiriya xwe ji Cebel Îslamiyê Cebel Îslamiyê ê ku zêdeyî wan Dîwana Tewhîd û Hereket Ehrar Şam li li ev mentiqana jî xuya dikin ji demekê de. Li Cerebûsê gor agahiyên gihîştî me ku me bi wan re deng kir heta ana du kuştî ji endamê DAIŞ hatine kuştine û birîndar jî gelek birîndar ji alê DAIŞ de li bajarê Cerebûsê hene. Belê desthilat bêhtir di destê kî de ya Kak Baran? Bêhtir bi aliyê DAIŞ'ê ve çi yan aliyê opozisyonê? Dengê te min baş nebît ku tu pirsê dubare bikî. Belê niha ev deverê şer lê çêdibe weke Menbicê û Cerablusê. Bêhtir desthilata wê ev deverê ku DAIŞ'ê kontrol kiriye yan opozîsyon. Bêhtirî wê di destê kê de ye? Ev deverina deverê Memijê û deverê Cerablusê berê bi tevahî di dest DAIŞ de bûn lê ana ji duho de Deverê Memijê ketine dest El Cebhe El Îslamiyê, Hereket Ehrar El Şam û Lîwa Tewhîd de ji ber dorpêçkirina cihê DAIŞ li Memijê kirine û Memijê ji Memijê teqrîben ku tiştek ji dest DAIŞ de nemayî ewna niha di cihê xwe de wek muhasir in di navenda bajêr de di serayê de û di di şer'iyê de muhasir in. Lê li Cerebûsê în Rewş ne xuya ye lê bes metirsiyek heye ku îro siba şerekî mezin jî li Cerebûsê çêbe ji ber wek ku me bara deng kir wek biryarekê li cem milet jî eşayran jî û li cem Lîwa Tewhîd û Hereket Ehrar Şam jî heye ku şerekî li hember DAIŞ bikin berî Cinêvê wek ku wek biryarek derketên û ku berî Cinêvê Şerekî mezin li hember DAIŞ bikin ku DAIŞ di vê deverê hane ku lê kontrol dike ew kirinê bin seytana xwe ku DAIŞ li wadan gelkî zehîf bike ji ber ku vê demê. Belê sedema derketina şer di navbera her du aliya de çi bû Kak Baran li wa devera? Sedema sedema şer gor miletê wir dibe miletê Cerebûsê û miletê Mimijê ino ku DAIŞ Nexweşiyan DAIŞ metirsiyan DAIŞ wek astengiyan ji milet re çêdike ji ber heta ananî helaq rêber helaq ê rêberê berberê poran çêdike li Cerebûsê nehîştibûn kes newêre cixaran vexwe kes newêre wexta nimêjê gîş mihelan digirin yanî gelek astengî Zehmet li hember milet çê dikin ji ber vî awî jî milet yanî nerazîbûna xwe ji wan tê û ev aliye ku alî din e jî wek biryarekê ji opozîsyonê derketê ku eno DAIŞ ev deverê di dest DAIŞ ji dest DAIŞ derxin ji ber DAIŞ DAIŞ bi rastî li ser şoreşa Sûriyê bûye bare û roj rojê bêlirkê ku eno DAIŞ Girêdayê girêdabûna xwe bi nîzamê re heye. Belê, van grûpan çawa dikin? Yanî ew endamê xwe li cada belav dikin ji bo ku li xelkê binerin bê çi dikin ya çi nakin? Yanî ev kar ji wan tê? Ev ez roja roja înê ez li Cerebûsê bûm heta wexta nimêvê wexta nimêjê dewriyatê xwe derkevine bajêr ka kîjan kîjan mihela vekiriye, kîjan dukana vekiriye, kîjan şexsa narê camî nimê nake. Kîjan şexsa li şeran li kolanan digere ji ber biyanî kesê hene nimêj dikin û nakin dibe giş hene camî dibe giş hobine nimê ji ber sê çar pênc hîv bûn ku ev ba devirna kontrol kirine gelek astengî li hember milet çê kirine ji ber milet ji wan nefret dibe ku bane kesê dîn dike wek Hereket Ehrar Şam wek Lîwa Tewhîd wek Ev kom û ev lîwayên bi vî rengî hene ku ji wan çîşkî nerimtir in, yanî ji DAIŞ çîşkî nerimtir in ve milet banî wan dike û piştgiriya wan dike ji ber ku belkî ku ji va rewşê xelas bê. Belê gelek spas Baran Misko ji Kobanê me re bû ser hêla telefonê dem baş. Li gor çavkaniyên opozisyona Sûrî we îro Desteya Giştî yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê wê civîna xwe li Tirkiyê dest pê bikin û biryara ev civîn du rojan berdewam bibê. Li gor heman çavkaniyan hevpeymana opozisyonê ji ber sedemên ewlekarî wê civînên xwe wê li cihekî ne diyar û dûr ji çavên mîdyayê bê lidarxistin. Di civînan de ti çaverîkirin tê çaverîkirin ku desteya serokatiya hevpeymaniyê ya nû bê hilbijartin. Her wiha çavkaniyan eşkere kir ku tê pêşbînkirin ku serokatiya Ehmed El Cerba ji bo şeş mehê din bê dirêjkirin û çav li rêya ku Sekreterê Partiya Demokrat ya Kurd li Sûriyê El Partî Ebdulhekîm Beşar wê nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd ji bo posta cîgirê serokê hevpeymanê bê hilbijartin. Her wiha di civînê de wê hevpeymanê biryara xwe ya dawî derbarê beşdarbûna wan di Cinêfa di duwan de bidê. Hêjayê gotinê ye ku duh Encûmena Niştîmanî ya Sûriyê ku pêkhatiya herî mezin e di hevpeymaniya opozisyonê de, biryar da ku tevlî Kongreya Cinêfa di duwan nebê. Belê temeşevan hêja telefona me diyar e bi Kak Mehmûd re hatibû birîn. Belê Kak Mehmûd heger dengê me tê de dema te baş bê car dî. Serçava serçava gelek xêr. Belê wek niha di vê nûçeya me de jî hat em ê hîn li ser va babetê me yê rojane em ê te re guftûgo bikin. Hevpeymaniya opozisyonê biryar daye ku tevlî kongreya Cinêfa di duwan nabe. Başa tu vê yekê çawa dixwînî? Belê, ez dibînim nebeşdariya wê, yanî hevpeymaniya Sûrî hin armancên nezîh, şerîf, muqedes hene ku ewana pêk newin yan jî ti sîgnal newine diyarkirin ku wê pêk ên yek ji wana hilandina vî rejîmê tundrewî diktator, xwînmij ku bi sedhezara xelk kuştine û û bingeha avayiyê Sûrî 25% heta sihî rixwandiye. Eger ev tişt zelal nebin, ez dibînim jî mafê way siruştî ye ku beşdar nebin yan. Yanî ji ber nebeşdarbûna wek em bêjin aliyek mezin ji wan kesê ku di Cinêfê de beşdar bibin, ev tê wata ku Cinêfa di duan cî nayê lidarxistin. Baş e, tu vê yekê çawa dibînî? Belê ji xwe mesele di vir de ye, yanî ka lidarxistina wê û nedarxistina wê wek me got, ew di destê zilhêzê dunyayê de ye wek Emrîka û Rûsya û dewletên mezin ku vê proseyê niha dixwazin bi rê ve bibin û el esas li gor bahweriya xwe berew aştiyekê bibin çareseriyekê deynin hêminîkê lê di xizmeta bercewenda we ya stratîcîk ya serekî reqem yek de. Eger. Eger armancê û xwestekê şoreşa Sûrî bi giştî, di nav wa de jî yê Kurda helbet, eger ev tişt zelal nebin ku wê êne pêkanîn, bernameyek zelal, xuyayî, xal in, rêzxal in, newne nivîsandin, newne zelalkirin, newne ragiyandin, wê çaxê wê beşdar nebin û ji heqê wa yê siruştî ye. Eger beşdar bin wê çaxê vê şoreşa xwe beravêtî dikin, vê şoreşa ku bi seda qurbanî, bi hezara qurbanî dane, armancine pîroz danîne pêşiya xwe. Ev ê çê bibê di nava wa de. Belê gelek spas Mehmûd Birro me re bû ji Nerwûcê gelek spas ji bo beşdarbûna te di nav nûçeyan de. Tirkiya û Îran berdewambûna şer li Sûriyê wek cihê daxê dibînin. Tevî ku civaka navdewletî bang ji bo rawestandina şer li Sûriyê kir, Wezîrê Tirkiyê Ehmed Dawudoglu di beyamekê de di beyannameyekê de dawiya hevdîtinên wî li gel hemberî wî yê Îranî Mihemed Cewad Zerîf li Tehranê got, Di hevdîtinên xwe de me bang ji bo rawestandina şer li Sûriyê kir. Lê tevî vê yekê şer berdewam e bi taybet li Helebê û derdora wê. Her wiha Oglo dopat kir ku welatê wî amade ye ji bo rawestandina şer li Sûriyê bi çi şêweyî bê. Û ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derve yê Îranî Mihemed Cewad Zerîf anî ziman ku şerê di navbera gelê Sûriyê de wek cihê daxê tê zanîn û seredana Wezîrê Îranê ji bo Tirkiyê di demekê de tê ku Tirkiye di rewşeke siyasî û aborî zehmet de derbas dibe. Lê berpirsekî Îranî da zanîn ku ev rewş di çarçova hevdîtinê de nehatiye behskirin di navbera her du wezîran de. Endamê Desteya Yasayî di Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî Hîşam Merwa diyar kir ku tekezkirina Rûsya û rejîma Sûriyê li ser beşdarbûna Îranê di kongira Cinêfa Diduwan de hewleke ji bo neserkeftina Cinêfa Diduwan. Her wiha da zanîn ku her hevnivîsek nû dakevê ser masa Cinêfa Diduwan û dervey xalên Cinêfa Yekê bê, ew hevnivîs tê wata neserkeftina hêvî û daxwazê gelê Sûriyê. Her wiha neserkeftina armancên şoreşê û ameja bi wê yekê kir ku Rûsya û rejîma Sûriyê dibêjin ku nehiştina terorê wê xala sereke bê di kongir de û çûna wa ji bo kongirekî nerast kirina ne radestkirina desthilatê ya. Derbarê gihiştina mûşekan di riya Sûriyê re ji bo Hizbullaha Lubnanê, Merwa got ku ev gav ji aliyê rejîmê û Îranê ve ji her du aliya ve ye da ku bingehên xwe yên leşkerî li Lubnanê bihêztir bikin. Îro alîkariyên nuh gihiştin bajarê Helebê ku hatibû pêşkêşkirin ji aliyê komelek Elmanî bo encûmenên xwecihî li hinek deverên azadkirî li Sûriyê ku di nav alîkariyan ombyulas û babetên pizîşkî û hawarhatinê hebûn. Her wiha û li gor jêdera Sûriya Mafê Mirovan, parêzgeha Helebê û Hims û Hema sûc ji van alîkariyan wergirtine. Hêjayê em li bîr bînin ku di vê alîkariyê de Himeta Karwana El Heyat ya Sûrî tê de beşdar bû ku ji çar rêxistinên şoreşgerî pêk tê. Ew jî Yekîtiya Şoreşgerên Sûriyê û Desteya Jinên Sûrî û Desteya Giştî ya Şoreşa Sûriyê û Yekîtiya Sûriyan ji derve. Bel temeşevanê hêja nûçe bi dawî hatin dubare ser nûçe. Topbarankirin li ser bajarokê Til Marûf berdewam e. Nêzîkî 2000 kes li ber dergê Sêmalka kom bûne. Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê wê biciva ji bo hilbijartina serokekî nuh ji hevpeymanê re. Şer û pevçûn di navbera grûpên radîkal û opozisyonê li bakurê Sûriyê çêbûn. Karwanek alîkariyên hewarçûnê ji Elmanya gihiştin Helebê. Belê temeşevan hêja em îro jî gihan dawiya geşta xwe ya îro her azad bijîn.